Ev e destpêka rîbarê Hişkerû ye. Ew ê bi dîratiya nêzîkî 12 kîlometran di nav senterê bajêrê Duhokê de derbas dibîtin. Digel barîna baranên zor û peydabûna lafawan, metirsî li ser malên nêzîkî rîbarî dirist dibîtin. Bêwarî temenê xwe hemî li vî taxî derbas kiriye. Ew yê neçar e van du rojan xêzana xwe ji mal dîr biketin. Çunkî mal li ser rîbar ye û keşnasiyê jî gotiye xwe ji cihên mîna rîbarê hişke ro dûr bêxin. Wel ber biçîkayê rastiyayî me ku kes çi biçîket alemê neyne di rîbarî de çunke avê di ser vêrê de dixavê. We megî têj wegî kitkayê lê hatîn ema baran hat têjkê me yê devê me de vir pireve Ji vê malê bo vê malê. Em heskên rîbar bo me li pişta vê şex kiriba. Ev mala jî mirtah dibin û ev malê li pişt me jî mirtah dibin hemî. Xwedê xwe din ka heyatê ne. Ha ve serehîveke em ê di malê careka dî vir gilêşê me hate ber derokê me. Ev rêke tê te girtin, ew rêhê tê te girtin me ha em ev xwe dibînin çawa ye. Ewe çend sal e halê ew neorayê. Hez dikin bila çêkin, ecewza çito çêkin, dîwar li berî bikin, bikene cisir bi serî bişte binî heme hez dikin ewa çêkin, alem memnûn e çêkin. Her çende robar ta radeyekî hatiye paqijkirin, lê nebûye eger ku tirs li dev hawlatiyan peyda nebîtin. Ji ber vê yekê Bergiriya Şaristaniya Duhokê hûşdariyê didetin Ji egerê av rabûnên bihêz, hawlatî xwe dîr bigirin ji cihên av lê radibin. Av gelekî radibîtin yanî havête xwe heta dibî jî havêtî. Lê li vir em ê em hawlatiyên hêja agehdar bikin. Her yekê karê fer nebin, bila ji malê xwe dernekevin, va 24 demjimêra de jiyana wan nekevtan metirsiyê de. Û li demê seredana cihetekî jî dikin ev ê çend malê di wel gunda bin yan jî trombêlê seredana malê xwe bikin, trombêlê xwe nerastînin şîva de, nehala de, bin çiya de, bin kevra eger hat û Egerê baran barînê kevirek hate xarê yan jî afrabûnek peyda bû da jiyana welatiyan nekevte metirsî. Li salên borî ji egerê peydabûna lafawan bi dehan mal li ser vî rêbarî ji nav çûn, lê di pişt re hatine qerebûkirin. Belê hêşta beşeka malên dîn mayîne ku hêşta nêzîkî hişke rûyne û metirsî li ser malên wan de maye. Ev e gînîkê dixîzîne, ev ê malê tijîkirîne ji bo hindê li demê lafa û ra bibîtin li ser rîbarê hişkero, ew bidanine pişta dergehê ji bo hindê av neçîte di nava malên wan de. Rîbarê hişkero ji bilê ku metirsiya lafa wan li ser heye li demê baranbarînên zor, li havînan jî hawlatiyan gelek gileyî jê hene bi taybetî jî ji layê jîngehî ve ku bêhneka pîs ji vî rîbarî têtin ji ber pengandina avê ji egerê bermayka û gilêşî ku tê de kom bît û bêhneka pîs ji avê têt û hawlatî gelek gileyiyan ji bêhna pîsa evî rîbarî dikin. Peyman Berwarî, Var Media, Duhok.